Bi can, bi xwîn, em tar. PKK di propaganda û belavkirina derewan de derbarê pêşveçûnên xelîfan berdewam e û bi behaneya daxwazkirina termê çekdarên PKK yên ku PKK îdia dike li xelîfan hatine kuştin, çeteyên ciwanên şoreşger êrîşî xala sînorî ya Pêşabûrê kirin û bûne sedema daxistina take deriyê ku jiyana xelkê Rojavayê Kurdistanê li ser bû ku deriyê Pêşabûrê bû. Ji sê mehan ve û pkk li xala sînorî ya Sêmalka kon vedane û rojane xelkê bi neçarî tênê wan konan. Ta ku li dijî Herêma Kurdistanê gotinên dûr ji rastî û rewişta kurdî bikin û daxwaza termên çekdarên pkk bikin. Pkk ji çarê meha Êlûnê ve çendîn corên propagandeyên dûr ji rastiyê belav kirine û armanc jê şêwandina rastiyan e li pêşiya raya giştî ya kurdî. Pkk dibêje heft çekdarên pkk li devera Xelîfan dema hewl didan ji çemê Zap derbas bibin, rastî kemîneke Pêşmergeyên Kurdistanê hatine û li ser destê Pêşmergeyên Kurdistanê hemû jî hatine îdamkirin. Pkk di çarçoveya propagandeyê de çendîn corên çîrokan belav kirine û di hemû çîrokan de jî daxwaza termê wan çekdaran dike. Çîroka Xelîfan ya ku pkk belav kiriye yek ji xelekên zincîra derewên pkk ye û rastiya wê ew e ku tu bûyerek û yan jî rûdanek bi navê Xelîfan ku têde pêşmergeyên Kurdistanê beşdarî kirine nîne belku rastiya wê ew e ku her heft çekdarên pkk di encama êrîşa balafirên şer yên Tirkiye de hatine kuştin û Tirkiye li çarê meha Êlûnê ev nûçe ragihand. Wezareta Berevaniya Tirkiye got ku heft çekdarên pkk di êrîşeke asmanî de ku di nav wan de serkirdeyên jin jî hebûn hatine kuştin. Pkk daxwaza termê çekdarên xwe ji Herêma Kurdistanê dike. Pirsiyar di vir de ew e ku çawa termê heft çekdarên di encama êrîşeke balefiran de hatine kuştin wê were komkirin ji ber ji her kesekî ve naskirî ye. Her kesek di encama bombên balefiran de tê kuştin parçe parçe dibe. Her wiha çiyayê Gereyê ku çekdarên pkk lê hatine kuştin, bêhtira wî di bin kontrola pkk de ye. Dezgeha Arkê ev mijar şopand û ev rastî bo raya giştî ya kurdî zelal kir û pêleya çar serkirdeyên çekdarên pkk ku di encama êrîşa balafirên Tirkiye de hatine kuştin eşkere dike. Yek ji wan kesên hatine kuştin berpirsiyara rêxistina jinê ya KCK bû û yê duê berpirsiyarê navendên PKK'ên rahênana çekdarî bû û yê sêyê berpirsiyarê peywendiyên derveyên KCK bû û yê çarê berpirsiyarê xwekuj ango întîhariyên PKK bû. Û di vê derbarê de Wezareta Pêşmergeyên Kurdistanê li rêkefta heftê meha Êlûnê daxuyaniyek ragihand û tê de got ku tu peywendiya Pêşmergeyên Kurdistanê bi tu bûyerekê bi navê Xelîfan ve nîne. PKK û ji bo veşartina rastiyan li pêşiya raya giştî ya Kurdî dev ji derew û îdiayên xwe bernede. Berdewam xelk li dijî Herêma Kurdistanê ji bajarê Kobanê, Rojavayê Kurdistanê heta bajarê Dêrkê han dide. Dixwaze heman sînaryoyê komkujiya Amûdê dubare bike ku çekdarekî YPK bi navê Îsa Gulo li başûrê Heseke li ser destê Cebhetunnusra hate kuştin, kirine behane da ku komkujiyekê li Amûdê encam bidin. Bi van îdîatan pkk dixwaze kuştiyên PKK'ê ku li ser destê Tirkiye hatine kuştin, Tirkiye bi xwe îtîraf bê çendê kiriye û daxuyanî pê derxistiye bi qiyastûyê Herêma Kurdistanê de. Û ji ber ku nûçeyên ragihandina pkk ser û bin derew in heta weke niha navê yek jê derî di nûçeyên xwe de derbarê vê çîroka derew nehatiye gotin. Lê û ji ber îdî ev rastî li pêşiya çavê raya giştî ya kurdî zelal bûye û derewên pkk cih negirtin. Pkk niha dereweke din derxistiye û dibêje, yek ji wan heft kesan bi navê Xeyrî di jiyanê de maye. Ew jî piştî ku ragihandibû her heft çekdarên pkk li ser destê Pêşmerge hatine îdamkirin. Pkk ev hemû propagande derbarê çîroka Xelîfan ya dûr ji rastiyê belav kir ew jî ta ku Berê raya giştî ya kurdî ji van rastiyan dûr bike ku ew jî ev in. Asayîşa Herêma Kurdistanê toreke teroristî ye ser bi pkk ve ku dixwest kiryarên teroristî li Herêma Kurdistanê encam bide desteser kir. Pkk li Bakurê Kurdistanê feşel aniye û dixwaze feşela xwe bixe stûyê Partî Demokratî Kurdistan de. Pkk rêgir e ji dubare destpêkirina danûstandinên Kurdî Kurdî re. Pkk dixwaze navçeyên Kurdî yên Rojavayê Kurdistanê ku ji rejêma Esed wergirtibûn careke din radestî rejêma Esed bike û her wiha dixwaze wê rastiyê jî veşêrê ku pkk behaneyan bo Tirkiye dirust dike ta ku derbasî nava xaka Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bibe.